Dayika şehîdekî YPG'ê û du şervanan dibêje ciwanên şoreşger kurê wê yê 12 salî revandine. Bi riya Rûdawê bang li Tevgera Ciwanên Şoreşger dike ku kurê wê vegerînin. Navê wê Qedriya Reşîd Îbrahîm e. Dayika zarokê 12 salî Ezîz Hesen Dada ye ku weke Dilo jî tê naskirin. Ji bajarê Til Rifet yê Şeheba e. Ji Rûdawê re dibêje roja 28ê meha derbasbûyî meha Adarê ciwanên şoreşger kurê wê Ezîz ji bo eskeriyê birine û niha kurê wê li herêma Cizîrê ye. Dayika Ezîz dibêje berê kurê wê yê bi navê Muhammed di nava YPG'ê de şehîd bûye, niha jî du kurên wê yên din şervanên YPG'ê ne lê naxwaze kurê wê yê 12 salî Ezîz ew jî bibe esker. Dayika Ezîz ji Til Rifetê wê li gel min be, Qedriye Reşîd Îbrahîm. Qedriye Xan bi xêr hatî. Kurê te çawa hate birin? 12 salî ye kurê te, tu dibêjî kurê min 12 salî birine. Çend salî kurê te? Kurê min 12 salî ye. Bi 10,000 didiya bûye. Aha. 10,000 diha bûye. Çû şixul û hat geşt mal. Tam got anê me got te ber çi? Got na saet şeş nîva qeyb bî çû li hefta qeyb bî. Tam pênc ra çûm cem ba hevala min got kurê min ê hinda bîyê min re bêjin got ne li ba me. Tu bi xwe li ku derê Ne li ba me ye. Qedriye tu bi xwe li ku derê? Til Rifat dimînî. Tu çî ku derê te li kurê xwe pirsî? Eçim tam Şehîd Rifat, eçim çi qasa ew gelê ewî nixtî gendo heye gerîm li min re nebîştin. Ewel nedon. Û tam lawik çara li wir mayî. Çawa biribûn? Ji mal biribûn, ji derve biribûn, ji ku derê biribûn? Li ser li rê biribûn, li ser rê şixul. Li ser rê derbûn. Ji mal diçû şixul yan şixul dihate mal? Na li şixul hat û derket û nefilî. Tam saet hefta re qeybî lawik. Aha. Û te çawa zanibû ku ciwanê şoreşger birine? Ê min çî pirs kir. Ez çûm cem eşewîşê got birê got ev lawo ne li cem e ye. Ez çûm cem wa got ne li cem e ye. Paşê min 20 lawikî geştî Cizîrê. Fotoğrafê gendê jî min dî. Min lawê xwe qeyna lawê xwe nas nakim. Bi cilê eskerî. Ez dixwazim lawê min ji min re vegerê. Erê. Cilê eskerî. Ez dixwazim lawê min. Erê. Aha. Li Cizîrê li ku derê ye? Li kîjan bajarê tu zanî? Ê wala nizam li Cizîrê de. Kurekî te şehîd e, dayika şehîdî. Dengê min tê te Qedriye. Erê. Kurekî te şehîd e û du kurê te şervan in. û hawî çûçik jî ber ez û kalib tenê ne nako. Na careke din min nebîst, min baş dengê te nebîst. Careke din bê zehmet nebe. Ê du kurê min tevgêndane, yek birîndar e û havî çûçik dew du salî jî birin. Ez dixwazim li min vegerînin. Aha. Û û silamî min jî ji Mezlûm Ebdî re heye, kurê min kanê min min re vegerîne berê zikî min şewitiye. Kurekî te şehîd jî bûye? Erê. Li ku derê şehîd bû kurê te? Li li edema gendil ser kor bî hat îzinê û li mal kuştin birin çakirin ber avê reş û kes lê xwe nekir. Rehma Xwedê lê be. Bira serê te sax be. Lê tu naçi dixwazî ka bêje televizyona ji te re ye televizyona te ye û binê ka tu çi dibêjî ji bo kurê te vegerînin kurê te yî 12 sal. Ez dixwazim kurê min biftilînin tişt gel gendana xwazim wayî din. Te qet nexwast bi kurê xwe re dengî te muhawele nekir bi kurê xwe re dengî dengî wî bibîsî. Nehiştin. Kes li min neman, kes li min nemandin û nehiştin ez deng kim. Ez çim gogu ne li ba me ya, çim gogu ne li ba me, ez bi kê re deng kim jî. Kî we xwedî dike? Ha? Kî we xwedî dike? Kî dişixule li mal? Ê lawik işte di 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 zarî me nav kor danin. Tenê ev kurê we dişixulê Ezîz. Ew jî birin 12 salê ye. Erê wele. Lê dezde solî erê. De hêvî dikim vegerînin niha hemû kesên ku zarokê te birine yan jî kesên zarokê te birine mesûlê Rojavayê Kurdistanê kî bin? Hêvî dikim dengê te bibîsin û kurê te vegerînin. Zarok e 12 salî min nifûsa wî dît 2010 da çêbûye. Yani hîn zarok e 12 salî çawa dibe esker? İşte ez wê dixwazim birê min tiştekî dijî ez naxwazim. Baş e. İnşallah wê vegerînin. Gelekî spas Qedriye Reşîd İbrahîm dayika Ezîz Dada yê 12 salî ku ciwanên şoreşger birine û dibêje kurê min vegerînin bi xwe dayika du şervanan e û dayika şehîdekî ye û kurekî wê jî di nava şervanên YPG'ê de birîndar e. Belê.